Desteya Karûbarên Civakî ya Kantona Cizîrê di çarçoveya xebatên mirovî yên hevbeş de û bi hevkariya beşa karûbarên sivîl a Hevpeymaniya Navneteweyî sepetên alîkariyê li koçberên Efrîn û Şehba yên li Hesekê belav kirin. Pêvajoya belavkirinê li devera Seken Şebabî ya bajarê Hesekê pêk hat û di encam de 1200 sepetên alîkariyê hatin belavkirin. Desteya Karûbarên Civakî a Kantona Cizîrê sepetan li gorî lîsteyên taybet bi koçberan û li gorî endamên malbatê belav dike. Beriya demekê Netewên Yekbûyî diyar kiribû ku ew piştgiriya xwe ya ji bo kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de navendên ku koçberên Efrîn Şehba lê dimînin bi temamî radiwestîne. Heya şûn de Rêberiya Xweser de Bi giştî de ev cara sêyemîn a Tehalif Şuûn Medeniyê ku xirada tînî ji bo miletê me yê penaberên Efrînê de yek jê li Tebqa hat belakirin, a duyemîn li Reqa hat belakirin, a sêyemîn li ser daxwaza me ku em li Cezîrê belakin. Ev selatê ku îro hatine mawadên xîdayiyên ê sihafiyên ji bo malbata de. Rastî em bêjin jî ev ne kafî tîra malbata nake. Ev Rewşê malbata hîn bêtir îhtiyacê malbata ji bo te de îmkanatên hen hîn bêtir ji wan bê teqdîmkirin. Rastî hûn jî her kes dişopîne ji dibîne piştî qerarên Wilayeta Amerîka de xist ku hemû munezemat ji giştî hat sekinandin de ti demê gotê ji bo milet re nayê ev diriya me yê rêberiya xweser piranî demê gotê qedivandin ji milet re diriya wê te teqdîmkirin. Rastî em û îro tehalif şûn medeniyê pevdûr em hatin li vê deka berî wê encamê me hevdîtinê pevdûr de nîqaşê pevdûr de me xirat teslîmê me kir wek heya şûn de ji bo em pevdûr li vir xirada bela kirin li ser malbata de. Îro me li Hesekê çar cî hedidan di wê xirat bê belakirin. Em û ê tehalif şûn medeniyê de rastî wan jî bi xwe dîtin hatin ketin bêtir dîtin rewşa ku miletên penaber zor zehmetiyê dê lê jiyankirin de me bêtir terkîz kir ku diriya tehalif şûn medeniyê ku Miheta elok bê vekirin, avê bê vekirin rastî em di Hesekê de êdî karîsakê di vê havînê de em ê jiyan bikin. Ku av tune bi êdî wê rewşê nexweşiyê, rewşê hemû pirsgirêkê ê tibê jî ê jiyanî wê derkeve.